Selam aleykum dostê min, hevalê min, hogirê min, hezkiroxê min ê ji min hez dikin û nakin. Kesê beşdarî me dibe, temaşa me dike, li me guhdarî dike, selamê xwe ji we hemiya re dişînim. Dost û neyara hemiya re. Ev ê carê dixwazim behsa dewleta Midya bikim. Guhdarên delal beriya Hezretê Îsa pêxember selatê Xwedê lê bin, dewletê Kurda du hev hebûne, yek jê dewleta Midya û yek jî eva Kerîmxanê Zend. Zend dewletî. Dewleta Midya li dewleta Îranê li bajarê Hemedan bi kar hatiye kirin. Lê belê ji ber ku Kurd jîr û çeleng in û xelk çavnebarê wan in, geleka êrîş dan ser vê dewleta Midya ji wan pelaştin, nehiştin ku dewleta wan zêde dewam bike. 127 erê. Tiştekî wisa 120 bêje 125 bo ku em derewçî dernekevin, 125 sal ev ê dewletê hikûmdarî kiriye. Ka kê girtine ser dewleta me diye, çawa ji hev tar û mar bûne, çawa ji wan ji stendine û çawa ber xwe dane, li kê derê bûye, kîjan salê bûye, ma em naxwazin gelo em dewletê xwe yê kurdî pêşî bizanbin? Belê em dixwazin. Ev ê fedakariyê em ji dostê xwe, ji hevalê xwe pêşî em ji xwe re dikin. Ji aîla xwe, ji mala xwe re dikin, pey re ji miletê xwe kurd re dikin. Lê heyf û mixabin dîroka kurdî ku em dibêjin zêde nayê payvekirin, parvekirin û zêde nayê ecibandin bilaqe ye. Lê Xwedê diecibîne. Ew ê Xwedayê min hez bike ji ber ku ez xiyanetê nakim bi qewmê xwe bi xelqê xwe re. Tişta ji destê min hat ez ê ji bo xelqê xwe bixebtim. Rebbê min ji min razî be bira qe miletê min ji min ne razî bin. Xaliq ji min razî be bira mexlûq ne razî be. Kam dest bi bijara xwe bikin? Yek. Piştî çar sala hikûmdariya Guhreş dewleta Midya ket bin destê Exmeniyan de. Yanê çar sal dewleta Midya ku ket destê Guhreş, di peyv re çar salê wî qediya, kete destê Exmeniyan de û ev dewlet xeberdan û peyvê xwe ji dewleta Midya girtin û ew dewleta Exmeniyan qanûn û ceng û aşitiyê mêraniyê hemî ji dewleta Midya hîn kirine û hildane. Mînoroskî dibêje dewleta Midya nêzîkî 175 sal. Dema min xelet got, 170 û mêja got 125, 175 sala dom kiriye. Guhreş di sala 550 ji berî mîladiyê melikê Midya Îştovîko ji text rakir û digel ku Guhreş neviyê keça Îştaya Îştiyak bûye û ji vê tê te zanîn ku Kurd û Faris mirovên nêzîkî hev in, lewra Kurd û Faris herdu kurê Îran in, Îran kurê Aşûr e, Aşûr kurê Sam e, Sam jî kurê Nebî Nuh e. Yanî Îran ne navê Farisa ye, navê bilgê ye, navê memleket e, navê welat e. Îskenderê Mekedonî hêrîş da li ser dewleta Midya di sala 323 sal ji berî mîladiyê û Îskender mir. Di do ê ku êrîş dane dewleta Midya, piştî mirina Îskender, serok eskerê Îskender Siloqîs dikeve cihê wî de û dewleta xwe bi navê dewleta Siloqs nav dike. 126 sal ji berî mîladiyê ve dimîne di bin destê wî de. Sisê. Milûkên Tawaîfê dest danîn li ser dewleta Seroks. Paşê Ermeniyan ji milûkê Taûfê stendin û kete di bin destê Ermeniyan de. Eva bûne çar. Çar heba ku ji destê hevdu hildane. Dewleta Midya paşê dikeve di bin destê Pozantiyan de Ê pênca ew in, ê şeşa paşê dikeve di bin destê Sasaniyan dan, heta fetha Îslamê di bin destê Sasaniya dan bû, 226 salan Sasaniyan hukm darî kirine. 633 sal piştî mîladiyê şoreşa Îslamê dewleta Sasaniyan ji hev da hilweşand. Mînoroskî dibêje ev melikê Sasaniyan împaratoriya wî împaratoriyek mezin çêdike bi navê Eqlîma Faris ku Şîraz e û hem ev Faris medeniyetê û urf û adetê peyv û xeberdanê ji birayê xwe yê Kurd digirin. Lewra li vir jî bêjim hê me neqedandiye ez ê ji bîra bikim. Tewrat û Încîl û Zebûr li ba min hene wesfê miletê Midya didin. Ku divê dewlet miletê Kurd Midya Med İmparatorluğu ji Babîlê gelek çêtir in. Li ba min e, ez kitabê li ba min nayên veşartin. Belê, Mesûdî dibêje milûkên Tawaîfê Kurd bûne, çawa ku ji welatê Kurdan re bûne, rabûne û ku Esfahan û Hemedan, Rey, Kermanşah, Dînewer, Nihawend, Masebzan û Azerbaycan evana jî welatê Taîfê bûne, wan jî ji wan stendine. Xwediyê kîtaba Buldanulxilafet dibêje, ev bajarên hanê û bi dor madarê xwe ve di dewrê Selçûqiyan de bi navê Kurdistanê hatine navkirin. Heft, Paşê dewleta Midya dikeve di bin destê Îslamê û Kurda ji bo Kurda ji bo xelîfê Îslamê serê xwe tewandin. 633 sal û heta 1258 sal di destê Îslamê de ma. Yanê Piştî mîladiyê 633 heta 1258 sala ev welat di destê Îslamê de ma. Heşt, Paşê kete destê Moxoliyan, neh paşê kete destê Turkuman de heta sala 1509. Belê, deh, Di qirnê şazdeh de Osmaniyan û Sefewiyan Kurdistan navbeyna xwe de pay kirin. Paya Osmaniyan ji çaran sisê gihîşte wan Kurdistan, paya Sefewiyan ji çara yek û vî hawayî li hevdu pay kirin. Kurdistan êdî ji wê pê de serbixwe azad nebû. Lê piştî pêxemberê me Aleyhîsselatu wesselam yekemîn car badê kurê Dostik Merwanî El Farqînî re paytext kirine paytexta xwe û hikûmdarîka mezin kirine wan ji 110 sala hikûmdarê vî welatî kirine. Guhdarên delal, li kîjan welatî ku Kurda serê xwe rakirine, hevdû girtine, cengawer bûn, mêrxas bûn, bi xîret bûn, mêr bûn, bawerî bûn, bi namûs bûn, bi şeref bûn, feqet xelq ji van tişta aciz e. Ana jî hûn dizanin ku yekî di gunda mêrxasek hebe îxbarayê tê kirin heta wî didine girtin ya didine kuştin. Lewra em heza însan hevdû hezim nakin. Ê ji merû çêtir ve merû li ser serê xwe re qebûl nake. Ji bo çi Kurd hewqa li ber muxtariyê radibin hev dikujin û Tirk hev nakujin? Mesele ev e. Dewleta Midya dewleta Kurda bû, 175 sala hikûmdarîka mezin kirin, Rojhilata Navîn de gelek dor madarê xwe fire kirin. Feqet qeydê min ji we re got, yek bi yek ji hevdû stindin, li hev xistin, hev kuştin heta ku gihîştine ana dewra dewleta Faris û Tirka û Ereba de. Em gihîştin dûmahîka bernama dewleta Midya. Rebê min ez xwe davêjim te, tu mezin î ez piçûk im. Tu zanayî ez nezan im, tu dibînî ez nabînim, tu dibihîzî ez nabihîzim, tu bi quwetî ez zeîf im, tu zengîn î ez feqîr im. Bi vê meznaya te ya xwe davêm dergehê te. Evî kûçikî ji xwe re qebûl bike bi kûçikî Kurdistanek azad ji me re nesîbê me bike. Êdî bes e, sebr û tehemila me namîne. Lê ez bawer im, dibînim ku yek bi yek vanê ku zulm li Kurda kirine, tu hêdî êdî çavê hemiya derdixî, şikur ji te re. Ê ku ewil pir zulm û heqaret me kir Seddam bû, dewleta wî hate hilweşandin. Ereb ana jî di Iraqê de her roj hevdû dikujin, perîşan û hêsîr û belengaz in. Ger destê Tirka danin, ger destê DAIŞ'ê danin, ger destê Îranê danin, ger destê bi xwe danin, ger destê Yemenê danin. Ewana çûn. Rehme ne li gora wan ve ew çûn. Heva me ew da alîkî. Hemd û sena ji te re bin ya Rebî. Miletê Kurdê Sûrî bêkîmlik bûn, bêhewî bûn. Tehda mezin Ereba li wan dikir digel ku Sûrî ne dewlet e ji xwe Sûrî ne dewleta Ereba bû. Xwedayê mezin furtûne li wan rakir. Hafiz Esed ana ji xwe re li kîmlika digere lewra em bê kîmlik bûn. Înca ew ji xwe re li çara serê xwe û li kîmlika digere. Ewa jî çû. Yekî ji wî xerabtir û pîstir hatiye her ro ew ereba hev dikujin. Ya Rebî qira hevdû bînin dûrî me be. Ew jî çû. Ê sisiya dora Îranê nagê 2030 Îran dipelişe. Kurdê azad bin. Ewa jî çû. Xwedayê min, hewara xwe digihînin te Kurdistanek azad di Tirkiyê de. Tu azad bikî û me jî pêşa bikî. Amîn. Bi xatirê we. Bimînin di xêr û xweşiyê de.